Belê temaşevanên hêja careke din ez ê vegerim ser mijara encamdana civînekê di navbera serkirdeyekî yan jî endamekî serkirdayetiya PDKS û nûnera hikûmeta Ferensa bo doseya Sûriyê ku li Orfa li Bakurê Kurdistanê hate encamdan. Em ê bêhtir hûrguliyên wê civînê bizanibin ji mêvanê me Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku ew bi xwe ew hevdîtin li gel nûnera Ferensa encam da. Dembaş birêz Elî destpêkê de eger tu ji me re behsa hûrgulî yan jî naveroka wê civînê bike di navbera te û nûnera hikûmeta Ferensa bo doseya Sûriyê bike kerem bike. Belê zor spas Dembaş. Ser çawa. Ew dawetnameyekî fermî bû li ser her welat dixwastibû hevdîtinekî bi me re çêkî. Li ser bîtir li ser ew ê dengstandin hate kirin li ser devera aram ya ku ku Amerîkanan li ser û kar dikin. Her wiha jî dîtina Fransa ji pêşeroja Sûriyê re her wiha wan jî yanî Nerehetiya xwe wanî ziman beramber siyasetên Amerîkî nê zelal beramber rojavayê çemê rojhilatê çemê Ferat. Her wiha pirsîn li li PDKS'ê yanî nêrîna me wê ji pêşeroja vê deverê re çi bê, ji devera aram re çi bê, wê ji ji mentîqa ya a ku kurdî ya Kurdistana Sûrî re çi bê, nêrîna me li ser pêkhateyên ê ku di vê deverê de dijîn, ereb, kurd, em ê bi çi rengî dikaribine Di pêşerojê de em ê di jiyanekî hevbeş bi hev re derbas bikin. Her wiha li ser PYD'ê li ser hate pirsîn em ê çawa dikaribin em û PYD'ê di pêşerojekê pêşerojê de em dikaribin di hundir projakê de dikaribin kar bikin. Me nêrînê wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriya wekû Encûmena Nîştimanî ya Kurdî me nêrînê xwe anîne ziman beramber vê projeyên ku niha vê deverê Emrêkanan Li ser bîtir li ser xwîner Rojavê. Baş baş birêz hûn wekû ENKS hûn wekû PDKS we nerîna xwe we pêşkêşî nûnera hikûmeta Ferensiya bo doseya Sûriyê we pêşkêş kir we da xuyakirin. Baş ez dixwazim helwêsta Ferensa bizanibim derbarî dawîn pêşhateyên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî devera Rojhilatê Çemê Feratê wekû hûn hate got yek ji wan mijaran ew jî avakirina Navçeya aram bû li rojhilatê Çemê Feratê. Helwêsta Ferensa çi bû? Nûnera Ferensî çi pêşinyar pêşkêş kir ji bo navçeya aram? Her wan jî yanî nerhetiya xwe anî ziman, wê jî nerhetiya xwe anî ziman û nerhetiya wan a ji siyasetên Emrîkî ê ku ne zelal e beramber vê vê deverê, beramber vê vê navçeyên ê ku Amerîka heya niha dibêje ez ê deverekî aram ragihînim. Wana jî nerhetiya xwe anî ziman. Tirsa wê jî her bi raşkavî anî ziman ku yanî tiştek di siyaseta Amerîkî de diyar nîne. Yanî dibê sibeta Trump twîtekî derdixînê her tiştên ku Kongres û her tiştên ku hikûmeta Amerîkî tînê tînê rojavê dikanê li erdê bixînê. Yanî wan jî nerhetiya xwe ji siyaseta Trump ya hane ne zelal re wanî wanî nîşan. Baş e derbarê Mafê Kurdan yanî soz yan jî gerentiyên Ferensa ji bo mafê Kurdan çi bûn di wê civînê de çi ji wan gotin? Sozên wan çi bûn ji wan? Ê min di baweriya min de yanî Fransa tek tek dewlet e ê ku nêrîna xwe beramber Sûriyê zelal e. Yanî dewleta yekemîn e ê ku helwêsta wê beramber rejîma Sûrî jî zelal e, beramber rêkberiya Sûrî jî zelal e û Û ez dikarim bibêjim heta astekî Fransa henekî zelalî di pêşeroja Sûriyê de jî tîne nîşan. Henekî projeyê wan bîtir cîr hetiye ji Kurdan re û di baweriya min de di pêşeroja Sûriyê de wê rola Fransiyan rolekî gelekî girîng bê. Her wiha ez dibînim çi Partî Demokratî Kurdistan çi Encûmena Niştimanî ya Kurdî dibê hewl bidin ku têkiliyên me di gel Fransiyan têkilîne li astekî bilind bin û em Hewl bidin ku li ser vê vê eleqatên Frensiyan têkilî me û Frensiyan em kar bikin yanî. Baş wê baş mamoste wê rola Ferensa di navçeyê de di pêşerojê de wê bi çi rengî be? Tu çi texmîn dike? Di baweriya min de yanî wê dever di bin çavdêriya Emrêka de bê bi şeklekî rasterbixwe lê her wiha wê yanî dewleta didiyan ya ku bandora xwe li ser deverê hebe wê Frensî bine di baweriya me de ji ber ku Frensî bîtir ê ku hane Zihniyeta miletê Sûrî nas dikin, bîtir wek ku dibêjin pêkhateyên Sûrî nas dikin, bî hukmî Fransî wextekê ji wextan li Sûriyê bûne. Hemî miletên Sûriyê nas dikin, seqafeta miletê Sûriyê nas dikin, yanî çawa dayûn standin wê vî miletî re bibe nas dikin. Yanî ez bawer im û Fransiya jî niha yanî di hundir tehalufê dewlî de, di hundir. Vî tehalifî de dewra reîsî ya Frensiyan e yanî tê ku li gor em dibînin bi çav li ser erdê dibînin. Baş e birêz, yanî di dema borî de û di civînê de jî behsa avakirina rêveberiyek hevbeş navbera ENKS û PYD hate kirin û di civînê cî we behsa vê yekê jî kir. Yanî ez dixwazim bizanibim wê çawa rêveberiyek hevbeş di navbera we û PYD de were avakirin di demekê de ku PYD li Rojavayê Kurdistanê di kiryarên xwe de berdewam e, di kiryarên terorkirin, binçavkirin, girtin, leşkerkirina zarokan û ya dawiyê jî êrîşkirina wê li ser gundê Banê Şikeftê. Belê her me jî bi vî rengî wanî ziman e. Me gotiye yanî tehalûf û Amerîkan û her wiha Fransa dikanê dikanê menesakê ji boyî Encûmena Niştimaniya Kurdî, ji boyî TEV-DEM'ê, ji boyî PYD'ê û me û PYD'ê û hemî partiyên ê ku li derve jî mane ne tenê PYD û Encûmena Niştimaniya Kurdî dikanin li hundir Cakê de dikanin hundir menesakê de mehel hemî li hevdê kom bikin, ev jî di bin çavdêriya navdewletî de bê. Bi vî rengî darê sêrî. Lê ku di bin çavdêriya ne navdewletî de bê, ez dibêjim ew tiştana cihê xwe nagirin û ew ê her wekû caran em li hev dicivin, wekû Hewlêr yek û Hewlêr du, wekû Duhokê wê wê lê berê. Lê tiştê me ji wan xwastiye, me xwastiye ku projeyekî navdewletî hebê, di bin çavdêriya navdewletî de ku ku tiştek hebê me li hev Yanî projak ku em hemî tê de bibînin, Encûmena Niştimaniyê Kurdî tê de hebe, her wiha partiyên li derveyî derveyî encûmenê û li derveyî tevdemê ewna jî xwe tê de bibînin, hemî pêkhate Ereb tê de hebin, Siryan tê de hebin, ew pêkhateyên vê deverê jî tê de hebin, di bin çavdêriya navdewletî de be. Belkî ev proje cihê xwe bigire û cihê rehetiyê bê. Lê hema tu bêjî ne di bin çavdêriya ne di bin zexta dewlî de be, em jî bawer in. Yanî PYD ti carî nê wê ku ti îtîfaqan û ti Program bi Encûmena Niştimaniya Kurdî re ya jî bi xeyrî Encûmena Niştimaniya Kurdî re dikanibe ew bike, dikanibe wajo bike, ew jî di baweriya me de jî wê tune be. Lê heger dextekî navdewletî hebe, Emrêka û Tehaluf dikanin projeyekî wanî bi rê ve bibin. Belê, gelek spas ji bo mêvanê me Elî Îbrahîm, endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro mêvanê me bû, gelek spas ji bo zanyariyên te.